Birêz Mustafa dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de me behsa zarokê Kurd bikin. Ev zarok bi çi tometekê hatiye girtin û revandin? Çima heta niha kes behs nake yan jî zanyarî li ser tune ne, ne diyar in? Dem baş te û temecvan hêja re mamoste hêja. Ev di destpêka Destpêka ketina Efrînê yan Tirk û hêzên ew hêzên fesaîlên ketinê ê muarada ketina Efrînê di 18 Tusya ev xort zanê PYD hemî gund û vala kirin û şarên navçeyên Efrînê vala kirin hemî kirin Efrînê kirin yanê merkez Medînê kirin Efrînê. Ew gava ekê vegerin vegerin malê xwe her kes derkê re çûn ji ber ku rêya reîsî Cindirêsê Efrînê ne vekirî bû. Belê. Ew xurt vedigere li ser rêya li ser rêya ew ê hat girtin. Li ser rêya Reco hat girtin. Li ser rêya Reco hat girtin li Efrînê û di di wê demê de heya niha çareseriya wê nexuyaye. Çima nexuyaye? Ji ber ku ew sêwî ye. Bavê wê Di 2006 de li qesfa Îsraîl li Qaa hat kuştin bavê wê zarokî ê Mihemed û diya wê jî mêr kirî li Kefrsefrê ye û birayê wî tune ne û apê wî ne ne li hundir ne. Ji heya niha kes li wê xortî nepirsî ew zarî nepirsiye heya niha mirî mayî. Lê di vê dawiye de newçe gihîştin me ku ew niha li Rayê di hepsê de ye. Ew gava girtine berdan. Berdan. Kê kê girtibû Birêz Mistefa? Yekem car hatiye girtin ew navê komên çekdarê ku girtiye diyar e. Belê mamoste di wê demê de kes nedihat diyarkirin. Yanê wek dibêjin hinda bû kes nizanî kî kî bû yanê. Belê. Roja Efrîna dê roja qiyametê bû yanê Fasayê neda naskirin, Ketayib neda da naskirin, hemî tişt neda naskirin. Gava te ji wir berdayî vedigerê Elcindrêsê li ser matorê bi xortikî din re ew navê wî ji dest me neket bi ser xortikê ew xort ve Her di hatin girtin, çaresere her dika nexuya ye. Ew vedigerê mal. Û heta niha di hepsê de di hepsa Raî de ye. Yanî bawereke 13 salî niha emrê xakî giştî 14 salî. Yanî çi zembî zarokekî 13 salî he çar sala di hepsa Raî de bû. Yanî pirs ev e birêz pirs ev e birêz Mustafa. Yanî em em hemî dizanin ku rojane ciwan têne girtin bi tometa ku PYD ye têkilî bi PYD re heye. Baş e ev zarokê 13 salî Bi çi tometekê hatiye girtin? Dema ku agahî gihiştine ber destê we ku li zîndana El Raî ye. Baş e we pirsyar nekir ka tohmeta vî çi ye? Heya niha heya niha mamoste kesî bi çavan nediye lê dengek hatibû ji xwedanê wan re ino li hepsa Raî de ye. Wî gotibî ez di hepsa Raî de me. Bes tohmeta wan hemî marûf in. Hemî ji ber ku pêde zarên 13 salî dibê, 14 salî dibê, 15 salî dibê yanê kanin wan tohmekin bibê eva PYD bû, YPK bû. Yani ji ber ku ew hemî hemî zariya ji dibin yani. Ez ne dûre ino bibin ewna PYD, PYD ew YPK bû. Ew taban ew ji gundê Xaziyan e, Cindirêsê rûniştine. Belê. Çima lê napirsin ji ber ku diya wê lê napirsê. Diya wê lê napirsê wed'ê wê madî ne zêdetir e û zanê kes lê napirsê yanê. Baş e birêz tu wekû tu wekû çalakvanekî Kurd doseya vî zarokî te gihandiye Komîta Reddul Mezalim vegerandina mafan. Belê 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 mamoste min hem rapor Rêxistina Mafê Mirova derxistibû a Efrînê. Min rapor ji weşan ji we re tev sûretê wîneyê wê meşandin me got ev zarê 13 salî ma çi yanî bi çi mafî bi çi bi ey qanûn ne eva 13 salî di hepsê de yanî. Bi me re soz dan ku em ê behs kin û em ê sekin û em ê dûkevin. Belê. Baş e. Heya niha jî heya niha jî em nizanin alkol hal Yani tu tu bersiv ji we re nehatiye heta niha. Tu bersiv ji wê komîtê nehatiye. Bersiv nehatiye. Ez ê em ê carek din du cara û sê cara em ê muhawere kin em çareseriya vê zarî em yani em zekin çima yani zarî zarokek wê bi wê şeklî bi wê aw şêweyî we berê girtin. Belê. Hêviya hêviya selametiyê ji zarokê Kurd re dixwazim. Baş e mijareke din birêz Mistefa mijara vegerê ye. Yanî li vê dema dawiyê de bi dehan malbat vegeriyane. Eger tu hinekî bi behsa vegerê tu ji me re bikî ka malbatên vedigerin piraniya wan ji ku derê ne? Yanî penaber in, koçberkirî ne, derbider in, ji ku derê tên? Belê mamoste, di vê dawiyê yanê di vê hefteya borî de gelek ê dest me ketine bi dehemala vegerîn. Jê jî dest me nakevin ji ber ku ew jî îlamê ditirsin. Di vê dawiyê de Senarê sê mal hatin, Anqelê jî gişt sê mala, Şiyê sê ro sê vegerî min û îro jî yek din ew jî vegerî îro. Yanî bi çar di vê heftê de çar şiyê vegerîn, Xilalka du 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 vegerîn, Xilalka navçeya Bilbilê. Di vê heftê de yanî gelek vegerîn ji ber ku yek serdema roj ew cejn nêzîk bû. Zanê di cejnê de û di di zêtûna de musima zêdema berhemê zêtûna musima zêtûna de gelek vedigerin û înşallah pir jî sûd dane di vê rojna de di şiyê xasten navçeya şiyê gelek dê vegerandin bes nimeye ew problemek heye mişkilek heye va meselê mala heya niha mala nadinê yanê bê teqrîben 54 55 vegerîne heya niha di jekî Ebu Emşê ew nefî kirine ezil kirine. 54 mal heya niha vê malin li çiyê malê wan adin. Ereb venagerîn yan çekdar venagerîn ji wan re birêz Mistefa? Mamoste ew mistewtin vedigerin carna boş dikin ew Ebû Hisên ê qiyadiyê ji Emşata mifte kilîd dest wanî wî daye ew nadê milet. Lê lijn diridin mezalê û emniyetê saîron me xeber daye me got bi nav Bi nav me nivîsand û me şand ji îtîlafê re jî 54 mal heya niha bê mal in. Wan bi me re yanî persêv dan gotin du cejnê du cejnê 150 mal ekê şiyê derê û 50 mal ji Qermîliq ekê vala bikin ekê bibin mistewtane ji wê re dibêjin lêçê Qermîliq lêçê binê çeqela ekê bibin wi derê. Ew soz wilo dan me got 150 mal yan 200 mal ekê vala bikin ji şiyê û Qermîliq. û hemî ê mala teslîm Gelek spas. Gelek spas ji bo birêz Mistefa Şêxo çalakvanê Kurd gelek spas ji bo beşdarbûna te.